Îcar bi mezinbûna bajar re çand û huner jî li vê derê geş bû. Stran û helbest dengê Qamişlo kirin, hunermend û helbest navê vî bajarî gihandin deverên dûr. Ji ber vê yekê jî çîroka Qamişlo tenê çîroka avahî û kolanan nebû. Ew çîroka mirovan bû, çîroka huner û çandê ye. Çîroka bîranîn û evînê ye. Îro dema ku em li ber sedsaliya vî bajarî radiwestin, vî bajarî bi hev re destpêkeke gelekî kevn digire. Ji avakirina Qamişlo heta dengê van hunermend û helbestvanan û heta Qamişloya ku îro em dibin, Qamişlo bi dengê hunermendên xwe hatî naskirin. Stran li kolanên wê mezin bûn. Helbest di nava malên wê de hatin gotin. Gelek kesayet bi deng û hunerê xwe nava Qamişlo gihandin deverên din. Ev bajar ne tenê cihê jiyanê ye, ev cihê afirandina huner û evînê bû. Belkî ji xwe bipirsin çima Qamişlo bi navê bajarê evînê tê naskirin. Ji ber ku di vî bajarî de evîn tenê gotinek nîne. Evîn di stranekê de heye, di helbestekê de heye û di bîranîna mirovan de heye. Dema navê Qamişlo bi dengê stranbêjan, bi bajêr, bi hestekî taybet tê bîra mirovan. Lê çima Qamişlo bû bajarê evînê? Ji ber ku ev tenê navek hatî dayîn nîne. Ev nav di dilê hunermendekî derketiye, ew jî Seîd Yûsif e. Ku ji Qamişlo cihê ji dayikbûna wî ye û jiyana wî. Bi strana xwe Qamişlo bajarê evînê, ev bajar di nava stran û dilê mirovan de bi navê evînê danî. Ji wê rojê û heta îro dema em dibêjin Qamişlo di gel navê wê bajarê gotina evînê jî tê bîra me. Çimkî Qamişlo ji bo gelek kesan tenê bajêr nîne, ew bîranîn, stran, huner û evîna welat e. Qamişlo bajarê evînê, cihê govenda û civînê. Heger tu bi xwe evîndar î, li we ye dermanê birînê. Ax Qamişlo bajarê evînê, cihê govenda û civînê. Heger tu bi xwe evîndar î.